Berdevkî Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî derbarê rewşa dawî ya Sûriyê daxuyaniyek da li gor raportê Neteweyên Yekbûyî hêjî li Siwêdayê rewş dibin kontrolê da nîne hêjî aramî nîne her wiha li gor raportan 93,000 kes koçber bûne ji ber pevçûnên li Siwêdayê bi taybetî jî Neteweyên Yekbûyî dibêje hem li Siwêdayê hem jî li Darayê hem jî der û dora van bajaran hem bajarokan wek me got nêzî 100,000 kes koçber bûne û ev koçberana jî ji aliyê civakên cuda ve tên em bêjin pêşvazîkirin ji aliyê wan ve pêvîstiyê wan çi be tê alîkarkirin lêbelê Neteweyên Yekbûyî hêjî nikare biçe Siwêdayê em bêjin Neteweyên Yekbûyî hevel dide li gor daxuyaniyên Neteweyên Yekbûyî bi taybetî jî ofîsa karûbarê mirovatiyê hevel dide ku biçe Siwêdayê lê dibêjin ku li wê derê hêjî rewş dibin kontrolê da nîne ji ber sedemên ewlehiyê hêjî neçûne Siwêdayê lêbelê di wê derê hem bi hikûmeta demkî ya Sûriyê ra hem jî yên xwecihî ra li Siwêdayê ra di nav têkiliyê de ne hevel didin ku biçin li Siwêdayê li wê derê rewşê bişopînin her wiha alîkariyê mirovatiyê bibin li wê derê lê wek me got hêjî Neteweyên Yekbûyî bi awayekî fîzîkî neçûye Siwêdayê lê ev gotin xeça sor ya Sûriyê doh hin alîkariyê mirovatiyê biriye Siwêdayê ev konvoya yekem bûye çûye li wê derê lê dalî din de jî Neteweyên Yekbûyî hez dike bixwe jî biçe li wê derê alîkariyê bike wek me got Neteweyên Yekbûyî dibêje rewş li wê derê gelekî xirab e hin nexweşxane ji ber sedemên pevçûnan êdî wek cihekî nexweşxane nayê bêkaranîn zareke gelekî mezin dîtine hin dibistana hatine girtin li wê derê alîkariyê mirovatiyê gelekî em bêjin pêwîst e bi taybetî jî xwarin û vexarûn her wiha pêwîstiyên tenduristiyê jî hewce ye lê wek me got Neteweyên Yekbûyî dibêje ew hevel didin ku biçin Siwêdayê evê jî dibêjin divê em bêjin bank her du aliyan dikin dibêjin bila rewşê dibin rewşê bixin bin kontrolê her wiha pevçûnan bi davî bikin bila rêya diyalogê wekin her wiha evê jî dibêjin bank li hikûmeta demkî ya Sûriyê dikin ku bila ew mirovên ku em bêjin êrişê sivîlan kirine her wiha sivîl kuştine divê wek berpirsiyar werin dîtin û raporên wan jî hesabpirsîna wan jî were kirin ev jî banga Neteweyên Yekbûyî ye wek me got hêjî li gor raportên Neteweyên Yekbûyî rewşa Siwêdayê dibin kontrolê da nîne her wiha li gor raportên medyayê jî li Sûriyê divan pevçûnên davî da li gor medyaya Amerîkayê jî 1,000 zêdetir kes hatine kuştin û zêdetirê wan jî sivîlin wek me got ev raportana nû hatine wisa tê gotin rojên pêşiya me em ê jî bibînin eger rewş were bin kontrol kirin Neteweyên Yekbûyî bi taybetî jî ofîsa alîkariya mirovatiyê wê biçe Siwêdayê belê.